Di hevpeyvînek taybet de ya Dengê Emerîka bi cîgerê Serokê Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê ENKS Birêz Ne'met Dawûd re helwestin Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê derbarê bûyerên dawî û nakokiyên navbera Tev-Dem û Encûmenê de şirove dike. Li ser pirsa gelo çima nakokî di navbera wan û Tev-Demê de hene, Birêz Dawûd bersivê dide û dibêje. Mixabin bi mentiqê zorê, bi mentiqê qewetê bi Encûmena Niştimanî Kurdî re didûdistîne, bi wê mentiqê didûdistîne. Yanî dixwaze Encûmena Niştimanî Kurdî tune bike, wê pûç bike, bê rûmet bike, dewra wê di nav milet de nehêle. Ji ber vêna gelek astengî di ber neşatatê wê û di çê dike. Û bi eynî weqt jî yanî bi xelkê milet re jî bi wî mentiqî didûdistîn û ev tiştekî gelkî şaş. Ji xêrî astengiyê di ber karê siyasî de yê encûmen de gelek serkirdayetî û çalakvanê Encûmena Niştimanî Kurdî di zindanê PYD'ê de peyda dibin ev ji fetrak dirêj de giya astek Yanî jimar jî gelek çêbû û serkirdayetiyê partiyên ENKSê heta giyan ê mekteba siyasî gelek hatin girtin û evaya cê nerazîbûna miletê û cê nerazîbûna qowê Kurdistanî ye û bi rastî cê şermezariyê ye. Li ser pirsa ku di pirê caran de nûnerên Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê di Îtîlafa Opzisyona Sûrî de gul Tirkî dibînin, Hin daxuyaniya didin û ew daxuyanî ne cihê razîbûna PYD'ê, TEV-DEM'ê û heta ne cihê razîbûna kolana kurdî ye. Encûmen berpirsiyar e di ber hemû beyanatê nivîskî ê derdikevin, mu'temeratê sehafî bi navê Encûmena Niştimanî derdikevin, em berpirsiyar in di ber wê nade. Hevalekî encûmenê ji derve Yanî tesrîhekê dide, carna ew tesrîhana tûj tên, carna sist tên. Ez dibêjim ne gerek ewa ya pîvana têkiliyê encûmenê û tevdemê bin. Pîvan wê ew bin tesrîhatê resmî yê ji encûmen derdikevin. Beyanatê me yê resmî, belagatê resmî ji îctîmaetê derdikevin. Belagatê me ji kongirê me yê sisiya heta aniha. Ji xwe yek ji biryarê kongir bû ew. Em destê me dirêj kiriye ji em karibin vegerin. Li rêkeftina Duhokê em ji niv re bivejînin û destê me dirêj kir jî ey hîwarek kir û ji yekrêziya Kurdî re. Di dema dawî de hin çalakiyên li Ewropa têne lidarxistin li dijî çekkirina YPK'ê ji alî Emerîka ve. Birêz Dawûd dibêje ku ev ne helwesta ENKS'ê ye û ENKS'ê ne têkildar e bi wan çalakiyan. Nehatî tu carî Encûmena Niştimanî Kurdî dijî Çalakbijî çekkirina YPG'ê tu carî ne encûmen helwestek di nivîsandî derxistiyê û em dijî wê jî dernekevin. Em dijî kiryarê PYD'ê derdikevin. Gelo cîgerê Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê Birêz Ne'met Dawûd çawa li pêşeroja pirsa Kurdî li Sûrî dinere, nexasim di rewşa nakokiyan ya di navbera wan û Tevdemê de? Bi rexm ku nakokî jî di nav Kurdan de hebin lê dîsa Kurd ew in qeweta herî cemawer û xwedî tesîr û xwedî bandor di ezema Sûrî de Kurd in. Eger yekrêziya Kurdî em karibin pêk bînin em ê mafin yanî em ê mekasibin mezin ji miletê xwe re di vê merhelê dibînin. Eger Kurd di vê nakokiyê de hebin em ê bigihên heqê xwe lê em ê ne li gor daxwazê em tedhiyatê me danîn bê kirin. Darûrî ye em li yekrêziya Kurdî bigerin. Hêjaya balkişandinê got bêtirî 40 girtiyên Encûmana Niştîmanî Kurdî li ser destê Asayişa Rojava hatine girtin. Encûmen jî di riya mangirtin û xwepêşandana de dixwaze girtiyên xwe berde. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.